الشهداء هم قادتنا المعنويون. Konê me konê şeref û namûsê ye. Konê berxwedanê ye. Konê wekhevî û însanetî û exlaqî ye. Lê ne şehîdê ewil û ne şehîdê dawîn e. Şehîdên Heytan berxwedanekê herî mezin ku li ku dihat xwestin bi karê xwe, bi exlaqê xwe, bi sîstema xwe, bi dîroka felsefa Serok Apo li şehîda xwedî derdiket. Lê em jî wek hêzê eskerî em şopdarê şehîdan in, felsefa Serok Apo nin. Li gerîlayê serê çiya hemû dayikê şehîda, bavê şehîda lê em dibêjin hemû hêzê eskerî em soza xwe nû dikin. Her ku şehîdekî me em dispêrin axa pîroz, em soza xwe nû.